Meclisa Jinên Sûriyê ji bo nîqaşkirina bandorên koçberiyê yên li ser jin û zarokan îroj komxebatek li bajarê Qamişlo li dar xist. Bi dehan nûnerên rêxistinên jinan, saziyên rêveberiya xweser, çalakvan û koçberên ji herêmên dagirkirî beşdarî komxebatê bûn. Di komxebatê de sedemên koçberiyê û bandorên wê yên neyînî hatin nîqaşkirin. Her wiha cudahiyên di navbera koçberî û penaberiyê de jî bûn mijarên girîng ên nîqaşê. Piştre sînevîzyonek hate pêşandan. Komxebat bi encamnameyekê bi dawî bû û tê de teqezî li ser parastina jinên koçber hate kirin. Em ji vê komcivînê em nas em bidin nasîn çi wateya koçberiyê ye û tedayatê wê li ser rewşa jinê çi ye ji ber ku hemû cureyê tundiyê sedemê wên şer e û koçberî ye. Em dixwazin me gelek kes dawet kirine vê komxebatê. Jên kesên penaber in ji hemû alanên Sûrîn. Dixwazin dawiya vê komxebatê em bi hinek tewsiyat derkevin em karibin bigên çareseriyakê. Rastî me xwest em vê nedwê li dar bixin ji ber ku wek hûn zanin yanî şoreşa Sûriyeyê ku dema dest pê kirî û heta roja îro gelek krîz bi xwe re anî. Yek ji wan krîzê penaberiyê. Ev krîza penaberiyê jî bêtir yanî bandora xwe li ser jin dike. Jin û zarok di nav civakê de. Me xwest em balê bikişînin ser yanî alem tevde zanibê yanî me bi hezara carê bangawazî kiriye wek xwedî derkevin li perebera yan jî vê krîza were çareserkirin her yek vegerê cî warê xwe lê heta niha yanî krîz hîn ti çareserî jê re nehatiye dîtin. Ê me jî wek Meclisa Jina Sûrî îro me xwest em balê bikişînin ser yanî me gelek kesayet dawet kirine. Kesayetên serbixwe, saziyên civaka sivîl, saziyên jin, partî ne. Me xwest îro em vê nedwê li dar bixin.